Kolane dil ji kevirin. Şehîd namirin, şehîd namirin. Ji bo gelê xwe çira agirin. Ji bo doza xwe ew fedekarin. Can ji kolane dil ji kevirin. Êrişên wisa nemerdane, êrişên wisa hovane ditînin ser çayê Şingalê. Hevalên hêja, weke hûn jî dizanin li sisey tebaxa sala 2014 fermaneke çawa bi serê çayê Şingalê de hat û dîsa ew Daişê hovane yê ku berê xwe daye çayê Şingalê û êrîş anîne ser vî çayî, dîsa neviyên Osmaniya bûn, neviyên dewleta Tirka dagirker bûn û li seranserî Iraqê, Sûriyeyê ciyekî ku Daiş ciyê xwe tê de girtibû, nikarîbûn weke civaka Êzidî û xelkê Şingalê li ber xwe bidin û Daiş bişkênin. Doh jî em nêzîngî salvegera rizgarkirina Şingalê dibûn û dewleta Tirk jî vê baş dizane. Wê zanîbû ku çawa derbeyên mezin ji aliyê vê civakê ve Daiş ketin, sê roj li pêşiya me mabûn ji bo rizgarkirina Şingalê, doh êrîşeke nemerdane li lofên Şingalê, li çayê Şingalê anîn ser wesayîtek yan jî tirimpêleke girêdayî Rêveberiya Xweser a Şingalê û di encamê wê êrîşê de hevalên me, rê hevalê me Kerîm gihişte asta şehadetê û tevlî karwanên şehîda bû. Şehîd Kerîm tête naskirin. Ji binemala Şerwê Hecê Salih eşîra Korkorka gundê Til Izêl. Her wisa tête naskirin evî qehremanî. Rahişte sileha Şehîd Çeko û rakir. Navê wî rakir, navê wî giran rakir. Em ê şehîd re dibêjin heta duh. Ev navê giran emanetê te bû niha tu û her du emanetê me ne. Em soz didin şehîd re, hemû şehîdê xwe re. Şexsê şehîd Kerîm de em her ji şehîdê xwe 24, 25 ê cotmehê tevay hemû şehîdê şoreşê, şehîdê Êzîdxanê, şehîdê azadiyê em li bîr tînin. Vê roja şehadeta Egîtên Êzîdiya li şexsê Şehîd Kerîm de em hemû şehîdê azadiyê û berxwedaniyê 74 fermana em bi bîr tînin. Dijmin dixwaze civaka Êzidî û hêzên me eskerî û asayîşa me û rêveberiya xweser di vê rêya lehengên me de tesfiya bike. Bes dijmin çi jî bike nikare îrada civaka Êzidî bike tune. Îradek çêbûye. Ticara civaka Êzidî rêyê xwe berdane qadê hêzên me eskerî. Ticara zarokê me parastina me bikin ew nikarin îrada me bişkênin. Û ew nikarin ev şehîda jî me gava ev me paş de bavîjin. Em gava paş de navîjin ticara ew xewn û xeyalê. Êl dijmin pêk nayê. Her kevrekî çiwayê Şingalê egîtek û xweşmêrek û qehremanekî me hate şehîdkirin li ber de. Xwîna wan hîja pê ve ye. Bere ti cara dijmin we negî ez ê karibim lingê xwe careka di xayintî qîç û jinê Êzidiya bêne firoxtin. Da ku xwişkên me bêne firoxtin. Heta roja evro li bî û bazara têne firoxtin. Ew kîna DAIŞ eyfa DAIŞ ji me dibe niha evro. Bes ew çi jî bike bere zanibê em gava paşde nabîjin. Di serî de di şexsê Şehîd Kerîm de em tevahî şehîda bi bîr tînin. Dijminê me jî baş me nas dike, em jî baş dijminê xwe nas dikin. Ev 5000 sal e çanda berxwedanê, çanda ola xwe parastin, çanda xwe parastin, zimanê xwe parastin, axa xwe parastin. Muqabilî wê me gelek bedelê giran daye. Ji îro pê ve jî em ê bedelê giran bidin. Dewleta Tirk vê êrîşê bi serê xwe nake. Di nava vê êrîşê de dewleta Iraqê heye, PDK heye. Berê me digot PDK îro dewleta Iraqê jî şirîkê van êrîşa ye. Em vê vekirî dibêjin. Dewleta Iraqê heger wihasî çû dijminatiya xwe li beramberî civaka Êzidî dike û ev ev helwesta dewleta Iraqê nakeve berjewendiya dewleta Iraqê. Em weke civak em ê xwe biparêzin. Em teslîmiyetê qebûl nakin. Dem dema em xwe biparêzin, dem dema em rabin ser piya, dem dema dem dema me ye. Kes nikare vê demê ji dest me derxe û vê firsetê ji dest me derxe. Lê ne ji salhê hikûmeta Iraqê re ye. Tiştê hikûmeta Iraqê dike hikûmeta niha tê ser riya hikûmeta Be'th. Hikûmeta Sedam Hisên. Çawa Sedam Hisên berê xwe da gelê xwe têk çû. Hikûmeta Sûdanî jî berê xwe dide gelê xwe û ê ku berê xwe da gelê xwe serkeftinê encam nayne, binkeftinê encam tîne. Dewleta Tirk wan dikişîne nav lîstokê xwe. Wext eynî wextê de dewletên ku conosayd jî qebûl kirine, dewletên navnetewî, hêzên navnetewî ê ku mafê mirova qaşo li xwe dikin û navên mezin mezin li xwe dikin, ew jî li beramberî vê êrîşê bêdeng e. Bêdengî tê wê manê ku te ev êrîş qebûl kiriye, tu tevlî vê êrîşê bûye. Vê êrîşê rewa dike. Ji bo wê banga me ji bo tevahî van hêza ye. Helwesta xwe diyar bikin ka hûn li gel kê ne, hûn bi kê re ne. Ji bo me roj bi roj helwesta we bêhtir tê diyarkirin. Em wan rexê dijminê xwe dibînin. Qebûlkirina conosaydê tenê wisa ser qaxezê ji bo me ti mana xwe nîne. Heta astekê me got baş e, lê ji îro pê ve her roj teyare li me dide. Her roj şerê taybet li ser civaka me tê meşandin, şerê psîkolojî tê meşandin. Xortên me tên şewitandin, xortên me dibin perçe perçe. Kezebê dayikê me dişewitin. Axa me planên dagirkirinê her roj li ser vê axê heye. Ji bo wê heger helwestek nehat nîşankirin, me riya xwe dîtiye, em dev ji riya xwe bernadin, berxwedanî wê karê me be. Em dibêjin Şengal Şengala şehîda ye, Şengal Şengala dijwara ye, Şengal Şengala Seîda ye, Şengal Şengala Mamzekiya ye. Şengal bi xwîna van şehîda hate rizgarkirin, Şengal wê bi xwîna şehîda ber bi xweseriya xwe ve xwe jî ve biçe. Soza ku me dayî şehîda careke din li vê derê em dubare dikin. Heta ku doza wan neçe serî Ti carî em dev ji vê dozê bernadin, em dev ji vê xetê bernadin û em ê tekoşîna xwe, berxwedaniya xwe meztir bikin.